Bismillahirrahmanirrahim. Dîsa gelek mijarê curbecur tevlî hev. Em ê înşallah bi qasî ku Allah Teala izn û qewet û destûrê bidê em ê ne ser ziman. Vaye sersalek. Papa Noel. Îd û cejna kafira, sersala kafira ye, filo û yehûdiya ye. Ji xwe filo û yehûdî niha halê hazir Allah Teala weke ku gotî wellezîne keferû ba'zûm ewliya'u ba'zin. Evanê kafir hin xwe evana dost û alîkir û piştgirê hebin. Di mêdenê Mislimanê me ji van filo û yehûdiya bêhtir vê sersalê pîroz dikin. Wa qiyafetê Papa Noel ewanê sor û spî li xwe û zarokê xwe dikin. Ketina heyra wana da. Ev dewletê Rojhilata Navîn, belediye, dewlet, qaymeqam, walî, hikûmet bi her hawayî eskerê xwe, polîsê xwe, butça xwe, mal û xezîna dewletê, malê belediyê ê milet li vê sersala kafira mesref dike. Em dê ma çima kafir vê zulmê Rojhilata Navîn dikin? Herî dawî çima li Filistînê li Xezzayê Filo û Yehûdî bûne yek dunya alem û van dewletê xulamokê wan ê Rojhilata Navîn ê di bin natoa wana de alîkirî û piştgiriya wan dikin û ji wan re dibêne bêdeng û petrola xwe û madenê xwe her tiştê xwe ji wan re dibin lîmanê xwe hewalaniyê xwe ji wan re divekin. Em gazina ji van dikin. Heqê me nîne em ji vana gazina bikin. Allah Teala me hişyar dike. Dibê wellezîne keferû vanê kafir bazim ewliya û bazim. Ev kafir bi xwe hin avana dost û alîgir û piştgirê hevdû ne. Bila Musliman kafira la yettexîzul mu'minûne el kafirîne ewliya bila mu'min kafira ji xwe re negine serok û mezin. Îlla tef'elûhû dibê eger hûn wilo nekin yanî hûn demş Welîtiya mumina û Allah û Resûlê wî berdin û nan kafira filo û yehûdiya hûn bikine serok û mezinê xwe, tekun fitnetun fil ardî we fesadun kebîrun. Wê fitne ser wê erdê çêbê û wê fesadiyeke mezin wê çêbê. Niha fitna em ê dimêzênin Rojhilata Navîn, meze Sûrî xira bû, Iraq xira bû, Afganîstan xira bû, Libya xira bû, Yemen xira kirin. Vaya Xezza, Filîstîn xira bû. Siba dora me ye. Heta ku em qanûnê wa di nav xwe de bikine hakim û li pey qanûnê wa yê Ewropa, Birleşmiş Milletler, Umemil Muttehîda, Neteweyên Yekî û bin natoa Amerîka û Îsraîl de bin, wê Allah Teala bi ser me de van zalim û kafiran musallat bike. Bila em zanibin ku derba me ji kûdê gihaye me. Heta ku em nizanibin ev nexweşî ji kûdê gihaye me, em teşhîsa nexweşiyê nekin, em nikarin xwe ji binê vê zulmê xilas bikin. Weke mesela devera ku kermêş jê çêdibin, niwaleke genî, pîs li wî gundî heye. Av tê de diherikê pîsî û şilayî ew der şînayî ye û genîtî ye. Kermêş, mêş, pêşî ji wir çêdibin. Heta tu wê dê ziwa nekê, tu wê dê pak û paqij nekê, ew yek do kermêşê gowene hindirûkê te. Tu bê ez ê wa qelênim, derman e, tu nikarê reda wa bibê, tu nikarê wa xilas bikê. Heta te yek do kuştin wê yeke dî yê wir. Cane dibê ku tu wê dirê ziwa bikê. Ha. Teyîdî, ev nexweşî ji ku dê hate ma? Ji ku dê tê me? Ji 100 sal berê ku me qanûnê kafira ya layîqliqa wa, demokrasiya wa, komûnîzmiya wa, sosyalîzmiya wa me anî nav xwe û em ketine bin natoa wana de ev Xwedê Teala bi destê va kafira em ceza kirin. Ha êdî heger em bixwazin em ji binê vê zulmê Allah Teala me xilas bike divê ku em dîsa li Qur'ana pîroz li kitaba Allah Teala vegerin û qanûnê wayê beşerî layîqliqa wa demokrasiya wa komûnîzm û sosyalîzmiya wa bavêjin nav çavê wa bixin wê Allah Teala înşallah li me werê rehmê. Naxwe wekî dî çareserî nîne. Amerîka Îsraîl petrola wan nîne. Wa tank û topê xwe, teyarê xwe, gemiyê xwe bi çi dişixulênin? Bi petrola Rojhilata Navîn. Hewalaniyê xwe ji wan re musexer dikin. Lîmanê xwe ji wan re musexer dikin. Êdî wê miletê me rabe. Rabe qehrosin İsrail, qehrosin Amerîka. Pûça, tiştek pê ve nayê. Naxwe em zanibin derba meşkûdê li me ketiye. Çareserî. Ev kafir zulmê dikin. Bi sebeb çi? Bi sebeb van dewletê Rojhilata Navîn ê NATO'yê. Ev yek. Li pişta van dewletê Rojhilata Navîn jî hinek alimê bel'em hene. Naxwe ku ev alim ne li pişta va serokê va dewleta bin. Ê Rojhilata Navîn ev dewlet qewetê alîgirî û piştgiriyê nikarin ji Amerîka û Îsraîlê bikin. Gava alîgirî û piştgirî ji wan re nekirin Amerîka û Îsraîl Ewropa jî nikare vê zulmê bike. Naxwe sebebê vê nake dewletê Rojhilata Navîn in. Sebebê dewletê Rojhilata Navîn jî van alimê bel'em, ayetfiroş û ayetveşêr û kerê bar kitêb. Walla Teala wilo di Qur'ana pîroz de behsa wan dike. Divê mesela wan weke kerê bar kitêb in, ayetfiroş û ayetveşêr in. Weke sihîrbazê Firewn in. Na wala weke sihîrbazê Firewn jî nabin. Lewra sihîrbazê Firewn gava heqîqet dîtin, îman anîn û digel ku Firewn wan tehdîd kir ku ez ê we daliqênim we çeperast dest û ningê we jî jêkim. Got tu şinavê ku em ê vegerin ba Rabbê xwe. Evan alimê ayetfiroş li pişta van dewleta ê taxûtî weke wa sihîrbazê Firewn jî nabe. Lê yanî berê sihîrbaza bê çi wezîfe ji Firewn sîstema Firewntiyê de dikir, niha van alimê Belamê ayetfiroş jî wê wezîfê dikin. Lê pey re sihîrbaza îman anî evane îmanê jî nayênin. Îdem nabê hemû alim yanî axlebê alima mala li hemû dewletê Rojhilata Navîn ê ku bi va sîstema re xweş bêş bin mesûlê vî gunhî ne. Bar hemû ser pişta wana ye. Mesela herî dawî va roja di qenaleke televîzyonê de dizî filîmyek derketiya rêzefîlmek tê de heqaretê li îslamê dike. Em bên dinê de van kesa hinek mala û koyê hinek Müslümanê Gotiya me hişyar in. Dibê em ê rûtûkê şikayet bikin bila vê rêzefîlmê vî dîzî fîlmî rakin. Ya û eynî bû weke mesela bi kermêşê re mücadele dikê. Dera ku kermêş jê çê dibê wê niwala genî wê teqanê ziwa nakê paqij nakê. Yek yekê kermêşa ku ji wir derdikevin bezê barê mucadeleyê kim. Ya ma ne ji xwe sîstema layîq û demokrat ji vê pîsîtî û fahşatiyê re musadê dide. Tê kê şikayetî kê bike? Tê kê ji kê re şikayet bike? Yanî weke mesela bavê me İbrahîm dema ku çû pût şikandin gotin men feale haze bi alîhatîne ma kê vanî serê îlahê me? Jê re gotin wela ku Xortek hebû behsa van îlahê me dikir. Jê re tê bibêjin Îbrahîm. Ha naxwe wî xortî Îbrahîm berê behsa îlahê wa pûtê wan kiribû. Hebê nebê wî şikandiya. Haydî evan alima jî qet'iyen Behsa sîstema taxûtî, layîq û demokratê komûnîst û sosyalîst nakin. Ji sîstemê naştexilin. Behsa îçkiyê dikin lê lê sîstema ku îçkiyê musadê dike fabrîqeyê dibekê behsa wê nakin. Behsa zinayê dikin bê zina heram a lê ew sîstema layîq û demokrat komûnîst û sosyalîst ku zina serbest kiriye û kerxana dibekê, fihûşxana dibekê û esker û polîsê xwe nobetçî dêne ber wê wasîxortelî dike behsa wê sîstemê nakin. Behsa qumarê dikin lê ew sîstema ku ji qumarê re musadê dike behsa wê nakin. Behsa faîzê dikin bê faîz heram e lê ew sîstema ku ji faîzê re musadê dike behsa wê nakin. Yanî qet'iyen behsa sîstemê nakin. Ya ey alim no. Tamam weke İbrahim pêxember tu nikarê herê mucadelê bikê wa pûta bişkênê ma qey tu nikarê behsa wa jî bikê. Behsa wa bike. Wê çi werê serê te? Bê çi hate serê bavê me İbrahim bila werê serê te jî. Çi hate serê Yûsuf pêxember, çi hate serê hemû pêxemberan bila were serê te jî. Kuştin bê kuştin. Ji meaş avêtin bê meaş avêtin. Ya ser xatirê ku ji meaşekî newin avêtin, meaşek ji destê we neçê hûn xwe ker dikin. Hûn ayeta difiroşin. Ma de ji xwe re îdî li vî nîmetê Allah Teala ji mezênin mezê vê ava ha. Ava kehniyê ye. Ha ji serê wî çiyayê ha, ji binê wî çiyayê tê. Maşallah. Avake çiqa xweş e. Li ser erda Allah Teala ava Allah Teala dibexwin û qanûnê Allah Teala qebûl nakin, dijî qanûnê Allah Teala qanûn û nîzama çêdikin. Êdî wê çawa Allah Teala me ceza neke. Îro bombe li serê Xezze û Filîstînê dibarin, siba dora me ye. Hûn xaniya çêkin, hûn avayiya çêkin, hûn vîllaya çêkin, hûn apartmana çêkin, hûn fabrîka çêkin. A wê Xwe Teala bi destê kafir na di nava rojekê de a wa tank û top û fûze û sîlaha Wê xaniyê we, apartmanê we wê bi erdê de pehn bike. Tamam. İlla tef'aluhu tekun fitnetun fil ardi ve fesadun kebirun. Allahu ekber.